Bi hatina Cejna Qurbanê re ku sibe ye, li bajarê Kobanê jî Hêzên Ewlekariya Hundirîn gelek tevdîr girtine. Li gor Rêveberiya Hêzên Ewlekariya Kobanê, tevgera motorsiklêt û erebeyên mezin di nava bajar de bi temamî hatiye qedexekirin. Ev tedbîrên han jî her sên rojê cejnê ango heta siyê mehê wê dewam bikin. Tedbîrê me ji bo ewlekariya hundirîn ser vî esasî qedexekirinê erebeyê mezin ji bo bajar qedexe ye. Motor tevgerê wê di nav bajar de qedexe ye. Ser vî esasî wek hêza ewlekariya hundirîn temîmek hate derxistin ji bo qedexekirinê ev tiştana. Zaten temîm hîro de dest pê dike heya 30 pêncan 2026 heya berve êvarê wê temîm dawî bê. Ser vî esasî ji bo tevgerê di nav bajar de çûne hatin ev tişta qedexe ye. Wek hêza ewlekariya hundirîn him hevalê jin hevalê xort erkê xwe di nav bajar de dikin ji bo aramiya vî gelî, ji bo ewleha vî gelî, ji bo cejna qurbanê bi rengekî baş bi aramî xelkê me û gelê me pîroz bike. Hevalê asayîşa jin jî di erkê xwe him dewriyata nav bajar de 24 saeta dizîverin tevgera hevala 24 saet heye. Di ser haciza de jî heval Erkê xwe jî heye him kêlek wê hevalê jin hevalê xort ji bo cejnê ji bo gelê me ji bo cejna xwe bi aramî derbas bikin. Yên tevgera hevalê jin jî rolek xwe heye ji ser vî tiştî jî yanî hevalê jin jî kar û xebatê xwe bê navber dikin ji bo cejna qurbanê bi aramî derbas be.